مراسم بیراینا شهیدانێکی سباتی لە هەولێرê birêve çû Serokvezîrê Kurdistanê we ji mareke berpirsên din jî têda beşdar bûn. Yekî sibatê 21 sal beriya niha de encama du teqînan da li Hewlêrê bi dehan şehîd û birîndar li pêşê bûn. Heta niha jî her sal ev bîrayîna trajîdîk li Hewlêrê merasîm jê re birêve diçin. Ev dîmenên kêliyek beriya nihan e Serokvezîrê Kurdistanê Çepkeke Gulan şehîdên yekî sibatê bi bîranîn. Ejmareke radarên hikûmî û çend konsulên welatan jî tevî malbatên şehîdên yekî sibatê dê merasîmê da beşdar bûn.